Hesekê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Kobanê û Efrînê bernadin, bernadin. Bi vê strana Şivan Perwer li Newroza bajarê Dortmund yê Almanya hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê soz û peyman dan ku ji welatê xwe qut nebin. Newroza Dortmund ku ji aliyê Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê hatiye organîzekirin, zêdetirî 3000 kes beşdar bûn. Berpirsekî PDK'ê li Almanya dibêje, ev yekem car e hemwelatiyên Kurd bi girseyî li Almanya beşdarî ahenga Newrozê dibin. Ev yek jî rêjeya zêde ya koçberên li wî welatî nîşan dide. Destxweşiyê li Encûmenê Niştimaniyê Kurd dikim bo amadekirina vê Newrozê li bajarê Dortmund welatê Almanya rastî Newrozekî bêwêne ye ku cara yekê hinde sal li Almanya ez bînim ku xelkekî hinde zor qesta ku Newrozê bike ev e jî berhemê wan serkeftinan e ew serkeftinên evro li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê pêşmergên qehreman û şervan bi dest xwe ve diînin. Koçbereke bajarê Dirbêsiyê ku ew şeş meh in li Almanyayê Newroza Rojavayê Kurdistanê tîne bîra xwe û ji Newrozên welatên xerîb û xurbetê xweştir dibîne. Bi cilê kurdî hatim ez kurd im, ez dirim ku ez kurd dimînim. Ez bi cilê xwe pir kêfxweş im. Tiştê cuda li Sûrî ew em li timî em li çola bûn. Gelkî xweş bû. Me nas kir Newroza. Ana jî ez bi hêvî min xweş ji ber ku em giş miletê kurd in lê belê li çola bûnayê xweş. Em hatine Newrozê li bajarê Almanya bes Newroza Qamişlo gelekî xweş bû. Hemû xwediyê me bûn hemdil em dîsa nav xwediyê xwe ne bes dîsa yê Rojava wê Qamişlo bû xweştir bû ji bo me. Her wiha Kurdekî Êzdî eşkere dike ku berê Newroza Rojavayê Kurdistanê bi zext û fîşarê hêzên ewlehiyê bi rê ve diçû. Lewma bi kelecana gel di nav agir û bihara Newrozê de û bi yekrêziya Kurdan bi ser diketin. Ferqa Newroza vir û welat pir e. Vê derkê wexta Newroz çêdibe tu tirs tune yê wek heflake yanî derbas dibe. Ema a welat bi zorê ye, polîs heye, vir de heye, wê de heye. Ê wexta piştî ji Newrozê vedigerin em wilo neşwakin tîsarê tê me. Helbestvanê Kurd Loqman Dêrikî di nav nivîseke xwe de dibêje, Şahî û Newrozên Kurdan ji ber qedexeya li ser çanda Kurdî, şano, helbest, xweşî, xemgînî û gotarên siyasî bi hev re kom dikin. Lewma her sal hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê li Ewropa û welêt hem çand hem jî hestên xwe yên neteweyî û daxwazên xwe yên siyasî tînin zimên, Ev take munasebet e ku nakokiyên siyasî di navbera partiyan de rola xwe nalîzin. Memê Wêranî, Rûdaw.